Bi beşdarbûna 35 endaman li hola Al-Rawabî li Qamişlo civîna lêvegera siyasî a Kurd hat lidarxistin. Ev civîna ku atmosfera wê erênî bû ji destpêkê ve dikarîbû bigihêje biryara damezrandina sê komîteyan û pêngavekê li ser riya cîbicîkirina rêkeftina Dihokê bavêje. Biryara ewil komîtek çêbû ji neh kesa nav nîşan bûn, navê wan hat nivîsandin wê ji bo xatirê reşnivîsekê ji nîzama daxilî re deynin. Di do biryar hat stendin bi du komît çêbibin, komîtek ji bo rêvebiriyê, komîtek ji bo a leşkerî. Jimar hatin tehdîdkirin neh bina. Û tevî ku ENKS'ê di civîna xwe ya dawî de amaje kiribû ku ew ê mijara girtina ciwanan bo leşkeriya neçar gengeşe bike di vê civîna lêvegerê de lê hat diyarkirin ku piraniya endamên lêvegerê pejirandin ku van nakokî û pirsgirêkan paş bixin ta ku ev civîna destpêkî bi awayekî erênî herê dawî de. Mesûlîkî mezin û mesûlîkî tarîxî her endamek îro di civatê de guftogo kirin û axiftin kirin. Wek bira, wek komîtekî yekemî me bi hev re diyalog û hîwar kir. Hêjayê li bîrxistinê di vê dema ku sê endam ji aliyên ENKS'ê beşdar bûn di şûna her sê partiyên dûrxistî de, Mistefa Meşayix cîgirê sekretêrê Partiya El-Wehdê ji Orient News re da zanîn ku ew amade bûn li ser kota ENKS'ê û ji ber ku ENKS'ê niha di rewşeka parçebûnê de derbas dibe, ev nakokiya girêdayî bi her sê partiyan nehate guftugokirin. Piştî xîlafetekî demdirêj ê ji wan hîro baş bû tiştek xas bikin xaseten tifaqa Duhokê êk hevdikirina û meselê teşkîlkirinê li mijna îro li ser wan hat nîqaşkirin. Her kesî pirsgirêka xwe dîna milekî li ber guh ket yanî mera dibînê merhelek ji bona mera kanî bê lêvegerê tefîl bikin. Ji aliyê xwe ve û derbarî nebeşdarbûna wî di civîna lêvegerê de, Sekretêrê El Partî Nisredîn Îbrahîm diyar kir ji Orient News re li ser riya telîfonê ku sedema nebeşdarbûna wî di vê civînê de girêdayî ye bi rewşeke taybet bi kesayeta wî ve û ew ê di civînê bê de helbet beşdar bibe. Cano Şakir Orient News, Qamişlo.